Mesela li ser cîhanê zêdekirin mesela wê hew qasî jî mesela ber bi felaketan ve bibe û êdî jî mesela yanî pêwîst e mesela ji vê yekê re çareserî bê dîtin. Aniha mesela li ser vî esasî jî mesela em dikarin bêjin mesela li Rojhilata Navîn de bi taybet nimûneya xweserî û xwerêveberiyê çi ye? Yanî lazim e însan ji kurahî ve lêkolîn bike ji ber ku yanî tam mefhûmê xweserî çi ye yanî. Em mesela niha demê miletê Şingal daxwaza xweseriyê dike, xweserî ne parçebûn e. Niha demê ku bi taybetî ji Iraq her vê dibêjê, mesela dibêjê Iraq cizî yanî Şingal cizî min Iraq la yeteceze. Dibêje ku Şingal parçeyekî ji Iraqê ye nabê ku were parçekirin. Demê ji xwe xweseriya Şingalê demê ku hate naskirin nabê mijara parçebûnê. Yanî niha em dikarin bêjin civaka Êzdî xwedî taybetmendî ye. Ceşnên wê, ola wê, bîrûbehweriya wê, cografiya wê cuda ye. Ji xwe xweser e. Yanî ku neyê qebûlkirin jî mesela xweser e yanî Şingal xweser e. Miletekî taybetmendiyê wê cuda in. Miletekî yanî jiyana wê ne wek jiyana adîtir e. Lê demê ku yanî ew jî bêguman bi civakên dora xwe re, bi coğrafiyên dora xwe ve girêdayî ye yanî. Li ser vî esasê jî meselen niha xweserî demê ku em dibêjin tiştek xweser bê yanî nayê manê ku meselen wê were ji derdorê bê qutkirin. Lê ji ber ku yanî her tişt bi xweseriya xwe bi xwe xweşik e û bi hev re xweşik e yanî. Yanî mesela tu biçî bexçeyekî her gulekî bi rengekî ye, her gulekî xweseriya wê rengê wê cuda ye, rengê wê xweser e yanî ema hemû gul bi hev re xweşik in, hemû gul bi hev re henin yanî. Wateya wan bi hev re ye. Ji ber vê yekê jî meselen yanî em dikarin bêjin yanî meselen dewletên bi taybetî li Rojhilata Navîn de yanî krîzê wan yê aborî, yê leşkerî, êrîşê ku li ser hevdu dikin di mijarê meselen aboriyê de, di mijarê meselen tîcarî de, di hemû mijaran de yanî dihêle ku bi rastî jî êdî jiyan meselen zehmet bibe li van welatan yanî li van dewletan bi taybetî jî. Yanî ema car din jî meselen heger îro meselen milet dibêje xwerêveberî. Xwerêveberî meselen yanî çi? Bikaribe debara jiyana xwe bike, bikarê bi aboriya xwe, bi xwerêveberiya xwe, bi xweparastina xwe yanî ne mihtacî hêzekî ji derve bê. Yanî dewlet niha ji bo çi şerê hev dikin? Ji ber ku di mijarê tîcarî de, di mijarê meselen aborî de li hev nakin, di mijarê leşkerî de li hev nakin, diçin êrîşî hev dû dikin. Lê demê ku meselen yanî em dikarin bêjin sîstemê pergalê ê dewlet, ê desthilatdar yê ku tenê dibêje bila ez hebim rabê, yanî ku xwe ferz dike, meselen niha çawa ku dewlet xwe li ser şe'ba xwe, li ser miletê xwe ferz dikin, yanî li ser hevdû jî xwe ferz dikin. Dewletekî dibêje aboriya min ji ya te zêdetir e, av û yanî axewaya min ji ya te zêdetir e, gerekî ez li ser te desthilatdar bim. Yanî ji ber vê yekê jî meselen yanî niha demê meselen milet îradeya milet heye ku xwe bi rêve bibe di hemû mijaran de ye yanî. Dikare xwe biparêzê. Ji ber vê yekê jî yanî me got yanî nimûneya Şingal ger ku nimûneya xweseriya Şingal bi ser ket wê deverên dîtir jî vê nimûneyê bixine pratîka jiyana xwe de. Belê. Em bêjin dewletên navnetewî pîlanekî wisa çêkirin got serokatî bigine zîndanê de ji ber got da fikrê wî bela nebê yanî însan ser wî bernamicî ser wê em bêjin wî fikrî xwe rêxistin nekin. Ew hate girtin lê hema dîsa fikrê wî yanî cîhanê hemûyê bela bû roj bi rojî bela dibê yanî fikrê wî de jî xoserî ye. Yanî em bêjin her civakê karê xoserî ew xwe xwe bi rê ve bibê. Îro jî di Şingalê de taybet ev tifaqa li navbera Bexda Hewlêrê got li ser Şingalê hate îmzakirin ew hevpeyman. Yanî ew jî destê dewletên navnetewî yanî tê de hebû yanî wan ev tifaq çêkiriye. Dîtina te ev ne dijî xoseriyê taybet yanî civakê xwe bi rê ve bibê ne sîstemê dewletê tê de bê meşandin yanî însanek desthilatdar bê di wir de. Yanî niha ji xwe meselen em bêjin meselen niha yanî bi girtina a Rêber Apo nikarîbûn fikrê Rêber Apo ji civakê qut bikin. Yanî me berî niha jî anî ser ziman yanî di hundirê 21 salî de nikarîbûn miletekî fêrî jiyanekî bê rêbertî bikin yanî. Ev bi xwe jî meselen yanî fikra a Rêber Apo yanî dihêle ku bi rastî jî yanî bersivekî ji bona yanî azadî û pêwîstiyê însan e yanî fikrekî ku bi rastî jî ji nan û avê zêdetir yanî hêz û enerjî dide însanan. Ji ber vê yekê jî meselen em dikarin bêjin bi taybet meselen piştî fermanê yanî nimûneya xweseriya Şingalê ket rojevê. Yanî di nehê cotmehê de pîlanekî bi vî şeklî kirin meselen di hundirê wê hevpeymanê de di serî de temam weke ku di raya giştî de tê parvekirin hevpeymanekî di navbera hikûmeta Bexda û Hewlêrê de ye lê di pişt perdê di navbera PDK û Kadimî de ye û li pişt wê jî di navbera Tirk û Amerîkan de ye. Yanî li vir de meselen yanî tiştên ku êdî lazim e civak rûyê wan yê reşt bibîne yanî li pişt perdê çi diqewime çi dibe yanî. Li ser vê yekê jî meselen em dibînin bi taybet ji xwe meselen dewleta Tirk yanî dijminê civaka Êzidî ye ji dîrokê heya niha û dewletên Ewropî jî ne tenê meselen em bêjin taybetî jî Amerîka ne tenê dijminê em bêjin yê civaka Êzidî dijminê yanî Rojhilata Navîn bi tevahî ye yanî. Ji ber ku meselen her dixwaze meselen li ser dewlemendiya vê axê li ser dewlemendiya vî welatî xwe desthilatdar bike û bikaribe ji wê yekê sûd werbigire. Yanî li ser vê esasê jî meselen em dikarin bêjin yanî ev hevpeyman çêkirin meselen raste rast meselen xweseriya Şingalê hedef dikirin. Miletekî ku ji azadiya xwe şiyar bûye yanî şiyar bûye azadiyê dixwaze hedef dikirin. Li ser vê yekê jî yanî em dikarin heta meselen di meselen di çarçoveya meselen hedefgirtina vê yekê de meselen daxwaza yanî daxwaza miletekî hemûyê binpê dikin. Û dixwazin meselen car din jî meselen di hevpeymanê de meselen pirên caran jî meselen di pir hevdîtinan de vê yekê dibêjin. Yanî dibêjin bila Şingal vegerê wek berî fermanê yanî vegerê wek serdemên berî fermanê 2013an, 2012an, 2011an yanî wek wê serdemê xwe birêve bibe. Niha mumkin e ku bi rastî jî Şingal vegerê wek berî fermanê. Yanî ku milet azadiya xwe nexwaze jî, ku milet xweserî nexwaze jî. Yanî li vê derê fermanekî hatiye jiyankirin. Tu diçî hinek gundan bi hezaran însanên êzdî di gorên komî de henin yanî bi hezaran hîn çarenûsa zarok û mirovên êzdî, keç û jinên êzdî nediyar e. Ev hemû dikarin vegerin wek berî fermanê. Yanî ev hemû demê ku vegeriyan berî fermanê yanî temam bila Şingal bi rastî jî wek berê fermanê bê lê navegerin ji ber ku êdî meselen serdem nikare wek wek berê vegerê ji ber ku cînosaytekî fermanekî li vir hat jiyankirin. Yanî li ber vê yekê jî bersiv ji vê cînosaytê ji vê fermanê re yanî xwerêveberiya a Şingalê ye xweparastina Şingalê ye yanî ji ber vê yekê jî yanî em dikarin bêjin meselen Ji ber ku nahêlin meselen her dixwazin meselen ferman û qetlîaman bînin ser miletê Êzdî. Ji ber vê yekê jî hevpeymanekî em dikarin bêjin meselen qirkirinekî wek xwestin di qirkirinekî siyasî re derbas bikin. Yan jî meselen fermanekî bi şiklekî qanûnî bînin ser miletê Êzdî. Lê milet car din jî meselen ev pîlan zû nas zû nas kir, zû fêm kir û zû li berî li beramberî vê pîlanê bertek nîşan da û heya niha jî Yanî li bi saya meselen berxwedaniya xelkê vê derê bi taybetî jî ya dayikên vê derê nikarîbûn kî bi rastî jî bi hemû hêza xwe nikarîbûn hevpeymanê pêk bînin. Meselen geh bi gefan, geh bi şêwazên meselen yên nerm yanî hemû şêwaz bi kar anîn lê nikarîbûn hevpeymanê pêk bînin. Ji ber ku meselen îradeyekî li vir heye. Meselen ji ber vê yekê jî yanî xwestin meselen herî dawî jî meselen îşte yanî tehdîdên eskerî dan. Yanî gelek cara bi şêwazê nerm, gelek cara meselen bi astengiyên ji milet re, ji însanê me re derdixin. Yanî dixwazin vê hevpeymanê pêk bînin û her ku diçe meselen tevliheviyê xwe li vidirê pêş dixin. Belê. Herî dawî gotineka te hebe, bangewaziyeka te ji bo civaka Êzidî hebe dikarî bînî ziman. Yanî herî dawî cardin jî meselen bi minasebeta roja 4ê Nîsanê, yanî em dikarin bêjin roja vejînê, bi taybetî jî meselen em vê rojê meselen weke jinên Êzdî, weke keçekî ciwanî Êzdî ji vir heya Îmraliyê bi rastî jî silavên xwe, hezkirinên xwe ji Rêber Apo re dişînim û vê rojê lê pîrozî dikim û her wisa jî meselen yanî banga min bi taybetî ji miletê Êzdî re heye. Yanî banga min ji hemû mirovahiyê xwedî wijdan, xwedî exlaq heye. Bi rastî jî meselen li azadiya xwe xwedî derkevin. Armanca fikr û ramanê Rêber Apo azadiya mirovahî ye, azadiya gerdûn e, azadiya em bêjin a civaka ye. Yanî em bikaribin bi rastî jî bi taybetî jî di vê rojê de ez dixwazim vê bangewaziyê bikim. Yanî hemû mirov ger ku dixwaze azad bibe dikare azadiya xwe li fikrê Serok Apo de bibîne û ger ku li azadiya xwe dixwaze bersivekî rast bibîne ku bikaribe azad jiyan bike, meselen dikare meselen fikra Rêber Apo ji nêz ve bixwîne û em bikare bêjin yanî bi hezkirin nêzîngî vê fikr û ramanî bibe. Li ser vê esasê jî meselen koka û bêjin bingehê mefhûmê azadiyê meselen di fikra Rêber Apo de ye û li ser vê esasê jî cardin ev roj li hemû meselen karmendên Dengê Çira Şingal guhdarvanan pîroz dikim û em spas dikin ji bo vê derfetê. Gelek spas ji bo te jî em jî vê rojê li te û tevahiya guhdarên xwe û hemû civaka Êzidî pîrozî dikin. Em spasiya te jî dikin got te ev derfet da me wextê xwe te ji me re veqetand, ba me bûyî mêvan, careka din jî gelek spas ji bo te. Belê em jî gelek spas dikin.